Ez di valatiyê de digerim. Li ser peravên hêviyên mirî di şeveqeke sarî bêdeng de weke kalekî piştexwar lê hatiye felek û dewran li termê lawê xwe digerim di nîva koma valatiyê de. Bêhna tûtinê difûre. Xemgîniyek qop jê dibare helwestên baskokirî û deryayeke bêbext. Riyên windayî li rêwiyan digerin, ezmanê bêdeng li balandeyan digere, zemîneke vala li ciyê rûniştina xwe digere. Ramanên tozgirtî cilên zavetiyê li xwe dikin û govenda mirinê li ser laşê min li dar dixe. Alî tevlî hev bûne, başûr, bakur e, rojhilat, rojava ye, çep rast e û rast xwar e. Babîzokek netewî ye, bê serî ye, bê binî ye. Cihên serjêkirî bi kêrên demeke kirêt termê kurê min dadiqurtîne. Reng hatine şelandin, rengên wan ji wan bûne û li çolan tazî mane. Jiyan hatiye guvaştin, çêja wê mijandine û bêçêj maye. Kanî hatine miçqandin, ji xwînê dibeliqin û bêav mane. Çem û cobar ziwa bûne, bê nasname mane û ji rindukan diherikin. Û ji rindukan diherikin. Ez digerim û digerim, diwestim û diwestim, pişta xwe didim dîwarê mirina di bin siya min de xwe veşartiye. Ne min dibe û ne xwe ji dawasiya min berdide. Ez kwîr im di jiyaneke bê reng de, reng de. Lal im di jiyaneke bê deng de, deng de, bê deng de. Kolanên evîndar, xewnên sêwî li ser peyarêkan, bîranînên zaroktiya qurmiçî, hizr û bîrên qulkirî û sozdariya bêsoz, ma qey hûn bi hawara min ve nayên, bi hawara min ve nayên. Ez ez im, kurd im, li her der im, li ser xaka xwe penaber im, penaber im. Mirovekî bê laş im dijîm jiyaneke bê giyan. Tenê ba hêviyan dide min û jiyanê bera laşê valatiyê dide. Valatî bê laş e lê bi hest û bi giyan e. Ez digerim û digerim. Diwestim û diwestim, pala xwe didim siya mirinê, ew siya ku di damarê min de dimeşe, de ka bidne min qaxez û pênûsekê. Ez nîgar bikim jînekê, ava bikim malekê, bê kevir hest û mirov, bê ajel û bê balande. Tenê vizviza ba bila xewn û hêviyên minî sêwî bihêre. Kanî bidne min dawiyeke lalî bê êş li ezmanekî bê stêr. Ew omîdên min ristî bi qermîçokên aniya bajarê xwe pelçiqandî bi pêlêkirina pêlavên wenî leşkerî Ji xwe re bibin û herin. Lê eşopên xwe li dewsa xwe ji bîr nekin, di buxçikakin li ser pişta xwe kin û bar kin, xwarin û ava min di zikê xwe kin û bar kin. Ew mêrxasê min xwedî kir bi şîrê şêran. Bikujin, Bibin lê tenê termê wî bi midin û herin. Tenê cihê gorekê bidne min, mirineke aramî bêdeng. Bihêlin ez bêhnkim darbesta wî, termê wî bi hêsrên bêdeng bin ax bikim û wê demê ez ê bi dilxweşî herim barkim.